Navê min Emîna ye, keça Hecî Eliyê Mihema ji Banî Şikeftê. Xwedê hingê cîhan ji niha xweştir bî. Hingê pez bî, heywan bî, av zehf bî, kanî bî, hemî tişt hebî. Niha tişt kil nema li dinyayê ama tu welê xweşiya dinyayê nema. Xwedê em berê çoyî paleyê ez gorî Me cerrê avê li hilgirtê, em çoy pê dasa û qeynaxa me paleyî li kir, me şixre çêl kir, me ji xwe re li anî. Cencere hebî, zarû lê xwaribî, du hêstir me li avê dinê, li geran. Ma ne ew tişt ne hemî niho çû. Niho bîne derase û terektor û tiştê welê. Tu tiştê welê niho nema. Oha Xwedê evî em çoyî çolê me piştî li anî, em hatî me meşk li kean, dew hebî, ew nîvîşkê esîl bî, însana li xwar saxlem. Niho însan hemî êşên û hemî ew in. Dîna wa berê ne. Tu tiştê wa berê xweş nemanî. Xwedê em sehara zû rabî û pazê me hebî, me bayê pazê pazê xwe li dot û me berê xwe karê xwe li girtin û em çoyî me cerê avê li bir em çoyî palê. Heta nîro. Nîro em hatî mal parî ku nan hebî xwe dingê nan wan ho zehf ji xwarin jî ne. Me xwar me vexwar em rehettir bî. Û elhamdulillah zarokê me hebî dîsa awan ho em çoyî em hatî hemî tişt berê heyata berê çê me xweştir bî niho belkî li hewe vî dewrî ne xweştir bî lê me xweştir î. Xwedê em welê li qerimî ber paleyê de em hatî zarokê me şîr bî. Me şîl dawa, me şûştin, me veşûşt. Hingî li me ji niho xweştir î. Xwedê niho hema tişt hemî bînî derman û kîmayî û avê me ji xwe nîn û hema tu heyata dinyayê nîn. Dinya hingî bi herb û bi şer û bi dinya hema tu xweşiya dinyayê nîn. Ma ne dîwa berê paleyî ji min nayê, şixire ji min nayê. Ez ê dîsa meşkê keynê, ez ê dîsa berxa û pêz îm ki, pît ki, ez ê xweyî ki. Heywên, çêlega, eh. Pas şer jê kiri, ew niho kevilîne hingî li got eyar. Çêl kiri, li gurandi û vêca pîrega holê pê kêrel rawat. Heta tovla hinara hûr li kir lê wer kir, wê bikiya nêv duyê me xênî ve lê daliqandiya heta dûl girt. Wê vêca pê dexlê dagirtiya biewandiya çêkiriya û vêca binê wê qotik lê bida bidirîtiya hê sehara hê zû avê kaniya bî qeşa û berrade nebî. Wê bikiyan tê de û pîrega wê li ber sihgî holê sêpî daniya ha sêpî giwa heve. Wê vêca meşkê xwe bikeandiya û her heta yê cargê keand dida xwe mastigor û mastê xwe li keand li xwe. Her roj, her seheram rabî me meş çêkir. Çi qas seheram rabî me meşka xwe dan. Êvara hina av kirê tê de nerm li kir, seheram rabî ew ave lê werda rijand û me dewê xwe çêkir. Wila wê çaxê em leyîstî, em çûy nêv yê du me yên tenga me re hevalê me hebî, em ji xwe re leyîst. Roj bî, şêv bî, em hevalê yê du bî, me ji xwe re leyîst heta çaxê malê em hatî. Em çûy ava dera li va çola, em li malê xwe bî, me ji xwe re leyîst. Leyîstkê me dewregî ha holê me xarêl kir, eyn wa kurriga holê me ji xwe re pê xara leyîst. Dewregî ev dere me li got qurme, em bazî me xwe li kir xaniya de veşart êk ma vê derê me baz da em hatî me ew qurme li da me got me qurm da. Ha xwedê leyîstkê me holî. Niho vê ca em gora çêkî, em tevna çêkî, em hemayîn em nevgê xwe li hilgirî ha xwedê em vî çaxî vê ca vê kedê. Dadê çaxê dudal got, ha hez ku tu xwaringê min bêjî dudol heve vegerîn. Dudal got, dudal êl vegeran jin û mêr û ew dihol nebî, zirne nebî, cihaz nebî, hemî dev bî. Hingê ji xwe re gotin heta sê roja dawet li kir. Erê xwe heta bî kilanî hespê sar kir hav gunde holê ne boş e wê li sar kel dora vê gundê re bisifirandî heta bir mala zavê danî. Hal bîra me de welê. E govend ola ha şeref ço nisêtî ra ha no trompêla hewe. Jina zilama dudal go le dudalê li quliban. Nala nasê mirov, ehlê mirov kî heviya moçol xwestin hatin. Na wan ho boş bî lê hingê ji mehzonvanê mirov keça mol gundgî biya, kurê mol dergî biya, mirov kiyê mo biya, xal niyê mo biya mo xwestin, ehl niyê mo biya, nasik biya hemî li xweste di ser daweta xwe. Erê Xwedê pazdeh meha mal hudûdê heye Iraqê em cayîl çûy bêriyê. Me şîrê xwe li kir teneka de me li kera kir. Me li wê dê êw di dor nij bî milî di dor nij bî ja paz nêva me re li hat. Me pazê xwe li dot heta xilas bî me şîrê xwe anî em hatîn. Şivan mal wê derê me ji wan re ça bir ser kuçikê çêl kir. Sê berê me li danî lê baqî qirj me li kir bin de şivana ça va. Me şîrê xwe anî em hatîn. Wellahî zehmet jî bî lê ji nohê xweştir bî. Nohê xwe ni min xweştir bî belkî ne heve ne xweştir bî. Ere wela civatê êvara ha em zilamê milatiyê mirofê mol hat ha holê mo kulav bî. Hingê ev di berê ne nebî mo kulavê xwe li danî zilam ser bîn heta lumpe me li berdayê fanoz li berdanên wan heta sehet 11 12 her kes ke çû malê xwe xweyê malê ji pal in. Xwedê basa pêz li kiri, basa cotyara li kiri, basa paleyê li kiri got soyê em ê hokî, em ê hokî. Xwe ji xwe re ser ştexaliyê welê ştexil. Xwedê li dewra min de tu dengbêj nebî hin welê carna keyfî bî hin zilam bî. Rehma Xwedê lê bi wa Feqê Xelîl bî wa axa bî li civata de carna stran li gotin. Holê keyfa xwe li anînê ji xwe re. Serê zaval gotin, ez bêjim birê xwe çi çûrgî zanîn li gotin. Wellahî ferqa me em bijî em koçerî ew dêmanî. Tu ferqa me di nûman em ji evdê xwedê nî ew ji lê bes carê me li gom koçerî ew dêmanî. Çandinî ji berê pê cotal kir. Novê dewra teraktor hina hemî mala teraktor hebî hina her da mizara aş xwe re li çandin teraktorê wa hebî çon ser erda dera sel tê dûrî dîmane dewra cot û cobara çû. Berê ha kanî ku didol vê da bin mala re bî cimî vî gundî li ser bî lê mana gund ji hingê qey 50 mal 40 mal tê heyî. Ne elhemdullah niho gelge. Çon avê wa kaniya li anî ji xwe re piço miçê bîra li kolan. Xwedê debara me of kir pez ne li mal av li da pez li hal binya mala me cayir got şorşor av li bî ço av tehlê av li dan va dera av li dan û însanê malê ji pê qedan. Me ne li kir kondîşa de û me ne li kir xesala tometîk de hema dest bî. Tu holê gelge av li me neçû. Niho gelo av li mirov çi. Vî gundî de hingî mitê bîyê, genim bî, ce bî, nîsk bî û nok bî. Min nedîte tu tiştê dî çandî. Xwedê dar hema hingê ji av kêm bî welê dar ne zehf bî. Welê êkê tû bi çandiya, êkê zeytûn bi tiştî welê. Dar kêm. Tu darê teama tiştê welê zehfayî li gunde nî. Got bila keçin neçi, bila kurik her. Ma ne hingê dewre welê bî, insana welê li xeyran ku keçik eybe herine stasa wa bixwîni. Xwedê wî çaxê emrê min bila 17 bi, 16 bi, ez bijî an ez tê hebî tê ne. Ez hatîm vê malê de heta niha za tê. Na wela xwe dema ev ware û ev malê. Ez neçûm tu der. Xwedê min şeş keçi hene û min du kurr jî hene. Tert û belav bîn çû. Ev gorî nimêjê pîrek bê nimêj li ku. Eh, berê pêde çêl ku pîrek bê nimêj ku. Berê çi me çêl kir cotkar al kir piyê xwe çon cot. Şivana kir piyê xwe çon şêvîna pês. Lê no xwedê tiştê we lê nemayî nama pîrek bê nimêj li ku. Berê xwedê aso li çêkir êk hewce bo êk bo büyük em dîn. Erolan kî xelat. Em bêjî xwe ji teref hedî gem dîn. Keçik bizewici em kî xelat dîn. Du carî ciya me çêl kir, xesiya me çêl kir, xwe me ji ev sêxgîne girt xwe, me piçe benolê ji gorê wal kir anî me ji çêkir heta em elî. Emrê min ez bêjim 20 sala pitir 23 sal jî. Gava mo bi elimi dî ne zehmet e lê heta mo elimi ne xweş e, mo zehmet li bî. Lê gava mo elimê xweş e. Han ho gel xweş e. Em çêkî lê ev dewre kes qîma xwe lê nayê. Berê biyayê xwe çêka. Lê niho ev dewre kes bêjim avşixul e. Ha holê hazir bû hema bike piyê xwe. Keyfa we ji vê wele. Keyfa kesê dî ji va şixula re ne. Keyfa xwe re holê ez ji betal û sebra xwe pê. Xwe du kes ev dewre kê kes nabêje ka em ji kê çêkî. Kes guhê xwe nadit. Na wela Xwedê hino bêje em ê elimînî lê welê ji xwe re nakin xem. Sê çargî dîşik. Ew ji çêkî û yê wa ji yê min ji spehî tê. Keske bêjî yê min li yê wa ji spehînî, yê min ji spehînî, yê wa ji spehînî, yê min li min spehînî, yê wa ji taze. Tu bikî du roj sê ne hegî mo bê li salgê ji kare bimînî lê hegî tu bikî şixul ji xwe re du roja roja siyê tu birî em ê xilas kî. Eh. Hegî mo welê mistemir bike şixul ji xwe re. Hegî mo neke şixul hema welê li kîsik de bi deh roja ji mîn. Hema min got cayekî keçikê hema were vada zidî. Ev in dewleta bi yê Iraqê bi ah ji bo keçikê xwe çi. Stûyê xwe pênc û hema ne min taş dêrigê li ênî. Em ji dêrigê li ênî em bêjî peng in em ênî ha hûlê em ewilî du kistî xwe pê de ênî û em çêkî heta ser her pênca şixul. Her pênc pê şixul. Ew gulmeg in. Em bêjî wa gulmegê hew hinik kenza çêrku. Em bêjî gulme lê hûn bêjî kenze. Eh çêrku. Erê xwedê wê gulmega çêrku ji va spehîtir. Wellahî yê sîxgê em ji wan re bêjî tor. Derziya torê bî carî xeberê te bî me çêrku. Welê me li kir riyo balingiya me li kirê welê ber perdê nexş te te ne dew perdê nexş berê hebî. Me li ber birê nê wan li birê. Xeberê te pê sîxge û derzga torê ye jê re dibêje. Belê wela xwe ez wa ji hê min ji bîr nekirî. Ez wa ji zan az no çêk ez ê çêk. Yê pêncav pênc. Yê dudo hene û yê sê ji hene lê Quran yê pênc yê çar min nedîtî. Yê herî zehmet yê du sê xane kin gulmegê zilaman kin kiraskê zariga ha ew zehmet e niza wan çêki xwe dî. Ne ne ta her ev tane nivîca te çi lewn bivê tu ser keyfa xwe kir. Na la xwedê kesk bivê sor bivê spî bivê moj xwe re lêne ser Zoqa xwe çik dilê mov keyve moj kî gerewe mov wî lê. Ha polên mov êşê. Çavên mov tarî li bi. Ne ez mistemir naçê ki holê kê. Ha xwedê ev heyf getê heye ez bêje ev her mehlandiye dinya germ bî min nikarî. Eh zistana eh xeberê te ye. Zistana mov deh cota 20 cota çêk. Lê havîna nexweş. Erê wela kirin. Xwedê min xwe nefirotîne lê li gund de hene firoşi xelk kirin. Yê ma diga ez gorî welê me yê xist ma digê xwe welê neviyê xwe ha welê hindê pehne welê du dezgê em çêlkî û pê tevnî. Û sicadê nimêj han û min çêkîne hene em me çêkîne ev merşên berê welê şona kulava me li mala re li danî pîrega bin cihê xwe re li danî ew hemî me çêkîne. Ez niho ji zani çêkim. Hewil em çar singa bimehne kutî, didol hir didol dera he û dar gêxînî benê xwe bî û ênî bî û ênî ha sêpî giwa hewe em danî ser û em gulilkî çêkî. Dido dido çêlki hinê yêk çêlki. Xwedê min yek û yek çêkir carna xwe hêniyê min jimbiranî yê min vat ya arî min me dido dido jî çêlkir. Xwedê me ev çêkîne min xwe tu tiştê dî ber gewil ew yê vêca pîregên berên. Pîrgê me çêkîn, berên wan in, gewil in. Ez bêjim xwarzî xwe û tiştê we li xurcezîngê sespan e. Ew ne em nizawa. Ew vêca ciyê me, pîrgên me ha wa çêkirîn. Na wala Quran em welê kiçi jî bî min nedîtiya welê çêkirî ez nizawa şixula. Ma ne em kiçi bî welê em ber neketî nehiştin mor çêkin. Ha a vêna rehet û gore ne mêzerê nimêjê ne serbendig e tengê hespan e. Ha zano her tişta hemiya çêk. Ha keçê min ma min negot te şeş xwedî yekî jê neçêkir. Bûka min o heye xwedî naçêk. Bêjo ev şixul e. Bêjo em ê ji xwe re kirî. Ha welê. Tu bêjî çil çûke. De bila ez Xwedê te bisitirî. Em bijî serbendgî ma digî. Em welê li bêjî. Dêmanî bijî dergişê lê em koçer bijî ma digî. Erê Xwedê. Ev ji bo çi ye? Ev karê wê çi ye? Karê wê ha em du darga kutî ha ew ji ev dezgêne ne em kirî û ênî ji xwe re pê velkî zarga xwe re kî madga bîka xwe ya keça xwe em êxî madgê wa zaro ji xwe re lê xwe madgê xwe. Ev ê ne. Wana pê bêjin pê girê din çi? Erê wala pê girê ta nekev ji madgê nekev. Ev ji te çêkiriye? Erê xwe dimî çêkî. Te çi çêkir? Ve ha min du sing êk lere kuta êk nixwarzga xwe kuta min bengê xwe biro anî biro anî heta xilas bî darig bê mehnewilê min danî ser min kir gur em bijî gur û min vê befşê xwe tê re kir ço hat heta min xilas bî roj Ev çêbû. Roj ge ev xilas bi piçina. Yani her yek rojeke ya? Ne ne ev her du kut roj. Erê xwe di rojgê de xilasin. Lê ev aha du so roja xwe dil mînin dar. Ew ya çi ye? Ya nimêjê. Erê ew ew çawa te çêkir? Ew ji ha hewlê me me got tevnî me tevnî anî me çarsin kuta du dol milê he du dol vî milî me rîsê xwe biro anî biro anî heta xilas bî me gotî bes e me pîva me got bes e. Me rabî vî canî befşê xwe tê re kir me gur kir mi çêkir xwe hama hat arî me domam giya min li gunde bî hat arî me me kirin heta xilas. Erê xwe te. Te gelek ji va çêkirine. Erê xwe dest bi ji belgê min deh ji va çêkir. Careke di do jin bira xwe re çêkir min di do jêkî pisxaletî ya me bî min ji gelka re çêkir. Û cem te mane yan? Xwedê ev elmê min girêt. Ev tinê wa mayî keçika birê. Ev ji min hişt nixwe li keçika yên dînevî ya mîsal ji Elmanya hat got ez ji xwe re yekî bizikrim. Min got bû. Eh, keça keça min bî. Hat ji xwe re bir de dewleta. Wekî dî kes nema va çêdike yan ha? Xwedê li gund de sê çar geh hene çêlik. Navê yekê Feyroz e te got ez çûme mala wê. Êkê Aliya ye domama min e ew ji çêlik e. Xwe def pîregên dî yên xerîb ji gunda ve hatî ji xwe û niza çêkin. Yê gund xwe ne. Em ev kitê çêkî jî em yê gund î. Eh. Ew jî xelkê kevn yê gund in. Eh. Ew yê li berê de li gund de xwe dê dayîn û dikin. Û tu min tu wana hevalê hev î ji xwe. Erê wala me hevalê yekî me cagî sîret sê gore girt û xwe me her sêka gorê xwe kirin û bîka yekê ji me re welê sîret girt û jê xwe dê ser fîsbokê re neşir kir. Eh. Em gorê xwe her sê giriyê du xwe de ew bêje ez ê xweşka ke ew bêje ez ê xweşka ke. Em em lezê li xwe kî. Erê xwe tê. Wekî dî gundî tên vana ji xwe çê dikin yan nema kes? Ne xwedê ez goriyê sûkê ew ê nerm hene. Te nedî ew lê pirç hene yê qedir hene yê spehî hene dî kes qîma xwe lê nayê. Ne yekî wan be. Erê çima tu vî karî nema disekinînî? Hama xwedê welê wa mijûlayî ge, welê wa sebr ge, hêj ez hijê ku ez bijin nexşê berê ha qul ewelî ma ne tu sax bî ez karî bîsta bikir. Lê bes ez hij vî danînê ku. Tu bêtir hij va dike yan îno? He wala ez çêtir hij va ku. Ji nimêjê re ji ez çêtir hij va. Me vê ev. Ana xwe cirka te nimêjê, tu serê nimêja xwe jî. E. Hedi xeyrî vana tu çi çê dikî? Walahi ez va tişta zêde niza tu tiştê çi. Ev ê dergûşê ne? E. Ev jî gorê nimêjê, ew jî cirkê nimêjê. E. Berê werî ji me çêkirin, me bir çolî, me piştî pê anî, ez anu wan ji çêkim, walahi ez niza tu tiştê dî çi. Werî sob çi çê dikirin? Ew ji hahûlê bend bî, me qulpa wê xist dargî, me pêvî destê çêkil da vî milî, me da vî milî heta werî xilasil bî. Dirêj çêl. E e dirêj çêl bî. Teqrîben çend mitro hebûn? Xwedê teqrîben deh mitr, heşt mitr tê hebî. Me çêl kir, me li bir çolê me piştî xwe lêl kir pê anî. Me kawîr anî, me qesel anî. Hewlê me li biriyê piştiya. Yanî we çê dikir, we ji xwe re çê dikir? E e me ji xwe re çêl kir û me ji malê re çêl kir. Malê ez berê zilama Kirin werîsê şixra birê şixrê xwe pê lê kirin erê xwe ti. Erê jiyana berê zehmet be yan ya niha? Quran ya berê zehmet bî lê ya berê jî ya niha xweştir. Hema ya berê li min xwe xweştir bî belkî li hewe xweştir jî. Eh. Tu dixwazî vegerî? Mazî nîga bi can bi. Ez pîr bî ço. Na na dîsa tu ciwan î. Na Allah xwe dest ne can. Ez dilê te û rihê te ciwan e ma. Emrê min 65 sal ez nîga can. Allah. Xwedê va tu bê bêtir vê çêk. Ana xwedê deh deqa vêya çêkim tiliyê min nema dişixulin. Allah tiliyê min şixule het tu soy çêki tiliyê min. Yani ku ez anha deh deqa ez çêkim tilîkê min nema dişixulin. Xwedê heta deh roja ez merhema destê xwe kim. Nema çê nema ser hev de tên. Ez zarokê vê derê hemû zarokê te ne evê. Na wallahî ez gorî Xwedê bihêliyê cîranên me in. Wa ne. A ka. Ne neviyê te ne. Na wallah ha ev gehe neviyê min e û ew gil ber ne xwe yê dîne neviyê min yê gundiyan. Key bişîn. Amirê min ka were. Yanî dikarî bêjî ev kî ne? Ev her du. Ev her du. Encgên em berê me got kezî. No ev dewra bêje. Ev her du ev her du zarokê ev ev yê te ne. Erê xwe di her du jî yê min. Her du neviyê te. Eh yê kurgê min. Ev Helebce ye ev Amira min. Tabii Amir çi xweş. Xwedê ji te razî. Eh. Helebce. Emrê te çi qas e? Pênc sal e şeş sal e xwedê. Helebce xweş. Helebce ji Amir xweşiktir e. Bi çavê Amir xweşik. Yadê wilo dawiyê de tu dixwazî meselen ji vî cîlê nû re ev ê ê vî emrî tu dixwazî ji wan re çi bêjî meselen 65 sal te emir kiriye te palayî kiriye te bêrî çûyî derketiyê bêriyê te ev tiştê ê te bi mezina çêkirine dawî de ji bo vî cîlî tu dibêje çi gotina te yê dawiyê. Ez çi bêjim? Tu çi şîretê li wan dikî? Ba ez çi şîretê li wan dikim? Wala ez tu şîrete ew şîreta li min kin. Lê xwe tê ew şîreta li min kin. Ha û keyfa xwe ji tiştê holê re nayîn tê bijim an tu çi zanî? Şixulê berê qîma xwe li şixulê min e. Erê xwe tu ma ez çi şîret ez bêjim baş bin û qenc bin û hijiyê tu bikin xwe û birê din û xwe di az ve şîreta li min. Ma ez çi bêjim? Bila ji hev re qenc bin. Erê xwe tu min vê qenc bin, min vê baş bin, jiyê du re, ji alemê re, ji mêvanan re, ji camê re re. Ax, ma ez çi bêjim? Erê xwe tu. Mala te jî. Ya te ji ser serê xala te xwe. Wey sağ. Ser çavê min hatî, hûne çemê şîvê jî çêkî.